Birêz Faruk Unsal, parlamenterê berê yê AK Partiyê ye, ji Stenbolê dê li gel me be. Birêz Unsal, hûn bi xêr hatin. Ji wê dest pê bikem. Her xwendina we ji bo paşeroja CHP'ê çi ye? Yanî piştî ev rewşa ku ketiye di nav xwe ya CHP'ê de. Şimdi Türkiye'de mahkemeler eliyle Niha li Tirkiyê bi destê dadgehan yanî wisa weke hewlekî xuya dike ku bi destê dadgehan siyaset dîsa tê rêkxistin. Beriya niha bi rêka dadgehan hinek destwerdan dihate kirin di qada siyasetê de. Lê îro şûnda jî kaoseke mezin li pêşiya CHP'ê ye helbet. Weke destpêk ez vê yekê bibêjim ku Niha ew hilbijart, ew kongreya ku Ozgur Ozel weke Serokê Giştî yê CHP'ê hate hilbijartin ku eger bi rastî tişteke betal û betal baya wê demê ew şaredarên ku Ozgur Ozel destnîşan kirine ku ew jî hilbijartinan de bûne şaredar wê rewşa wan çi bibe ku bi awayekî mutlaq hûn dizanin ku dadgeh weke kongreyeke betalkirî dihejmêrê. Lewra hemû serokên şaredariyên ku ji aliyê CHP'ê ve hatine hilbijartin, çarenivîsa wan ne diyar e ji bo pêşerojê. Helbet piştî ku birêz Kiliçdaroglu hat bi biryara dadgehê, ez bêjim ku piştî çend rojên din wê bê ser kursiya xwe rûnê, Bi qasî ku em fam dikin wê kongreyên bajar û bajarokan ji nû ve encam bide û wê şandên xwe bi xwe tê de bicî bike û kongra bajaran wê rêk bixe. Ev yek jî wê bibe sedem ku di nava CHP'ê de şikestinek mezin çêbibe. Eger ew yekê zêde ye ku Ozgur Ozel û hevalên wî ji vê saetê şûn ve êdî li nava wê partiyê de nemînin û Partiyeke nû ava bikin ji xwe re. Ev jî tê wê wateyê ku wê hem partiya nû ya Ozgur Ozel û CHP'ya Kemal Kiliçdaroglu êdî wê dev ji desthilatê berdin, bikevine qirika hevdu û bi hevdu ve mijûl bibin. Yanî weke xwîndariyeke siyasî di nava wan de wê çêbibe. Ev jî wê bibe sedem ku ji bona desthilat yan ji bona AK Partiyê derfeteke gelek mezin û şanseke gelek mezin e. Ku Tayyîp Erdogan ji bo hilbijartinên pêşiya me mirov dikarî bêje ku wê bi hêsanî ser bikeve. CHP'yek bi vî awayî dê bikaribe beşdarî hilbijardinê bibe? Birêz Faruk, eger dîmena we cardin dirûst bibe ez ê pirsa xwe dubare bikim, CHP bi vî awayî dikare beşdarî hilbijardinan bibe? Kemal Bey, il ve ilçe kongre. Anê her çawa bê wê hilbijartin her bêne kirin lê Kemal Kiliçdaroglu piştî ku kongreyên bajaran hatine lidarxistin wê li ser vî karî berdewam be yan na, wê kesekî li şûna xwe danê û wisa tev li hilbijartinan bibin yan na, eva hinek niha zehmet e mirov pêşbîniya wê bike. Lê vê tiştê em dizanin ku Kiliçdaroglu dikare wê bixwazibê ku ji nû ve CHP'ê rêk bixe. Kewate em şên bêjin ku berbijêrê CHP'ê yê Serokkomariyê bo paşerojê wê Kiliçdaroglu bibe? Niha mirov nikare pêşbîniya vê yekê bike bike ji ber ku gelek zehmet e mirov vê yekê pêşbînî bike. Lê ku bibe jî lazim e mirov şok nebe. Vê yekê jî pêwîst e mirov bibêjit ku ji ber Kiliçdaroglu beriya niha di hilbijartinên serokkomariyê de şikest anîbû li hemberê Erdogan ku sala 2023 an de nikaribû serkeftinê tomar bike. Ya rastî ez pêşbînî nakim ku careke din bikeve nava liv û tevgereke wiha, serkêşiyeke wiha hîn gelek zû ye ji bo vê yekê. Kewate, li ser rewşa navxwe ya CHP'ê Birêz Unsal, metirsiya perçebûnê heye yan jî ev tiştê ku niha CHP dike ku tane ne dê tê de serkeftî be, bi taybet jî aliyê Ozgur Ozel? Yanî helbet Ozgur Ozel û hevalên wî bi qasî ku em fam dikin wê partiyeke nû ji ava bikin. CHP jî bi vê rewşa xwe ve nikare yek parçe bimîne wê bibe du parçe û hem partiya nû ya Ozgur Ozel û CHPya Kiliçdaroglu jî. Wê êdî bi hikûmetê re mijûl nebin, wê şerê hevdû bikin. Ev yek niha ve xuya dike û gelek surprîz nîne ku yan jî pêşbîniyeke hin zehmet nîne ku mirov bi wiha bibêje. Lewra AK Partî ji bo hilbijartinên pêşiya me wê bi awayekî gelek hêsan bikaribe beşdarî bike û ez bi xwe wiha pêşbînî dikim. Baş. Dikarim pirsekê di derbarê wê yekê jî bikim, piştevaniya dem Partiyê ya ji bo CHP'ê dê berdewam bike? Ji ber ku niha pêvajoya çareseriyê jî heye. Şimdi tabii CHP'nin maruz kaldığı bu Helbet ev derba yasayî ya ku CHP xwariye ji bo ji bo partî ji bo hemû partî û aliyên ku hevpeymanên CHP yan jî ne hevpeymanên CHP gelek zehmet bû. Dijberbûna li hemberî vê biryara dadgehê nîşana wê yekê ye ku mirov yek nîşana wê yekê nîne ku mirov hema bi her şêwazî mirov li pişta CHP'ê ye. Bi xwe weke dem Partî ji bona pêvajoya pêşiya me ji bo ku ka zêdetir pêvajoya çareseriyê wê bigihê serkeftinê wê zêdetir bala xwe bide ser vê yekê. Yanê ez wiha pêşbînî dikim bi nêrîna min dem Partî wê zêdetir Wê li ser wê yekê kar bike ku pêngavên wiha bavêje ku ziyanê negihîne pêvajoya çareseriyê û hevpeymaniyên siyasî wisa ava bike. Di vê aloziya niha de Berêz Unsal, mudaxeleya aliyên derve dikarin bandorê bikin? Derveyî CHP'ê mebesta min. Ez bawer nakim. Ji ber ku ev zêdetir weke weke wê yekê ye ku AK Partî bi xwe ez di MHP'ê tevlî nakim. AK Partî ji bona lewazkirina rikberê xwe û bi bikaranîna hêza xwe ya li dadgeh û darizandinê de ev kare hatiye kirin. Weke encameke wiha ez dinirxînim. Li Tirkiyeyê cêwaziya hêzan hebû weke rêveberî, weke dadgeh û weke sîstem lê li gel rejîm û sîstema serokkomariyê êdî hemû desthilat destê kesekê de ne û destê dest serokkomar bi xwe de ye. Lewra jî operasyonên wiha ku têne encamdan, ev yek di sîstema serokkomariyê de li gorî berê gelek hêsantir in. Bi qasî ku em jê fam dikin AK Partiyê ev yek kir. Din her di derbarê vê qonaxê de ku we got renge bigihêje dabeşbûnê. Rêyên lihevkirineke di navbera Ozgur Ozel û Kiliçdaroglu de heye? Helbet di wê kongreya ku hatiye betalkirin an ku ew kongreya ku Ozgur Ozel bû serok û Kemal Kiliçdaroglu jî weke serokê giştî tevlê bûbû lê şikest anî. Di wê kongreyê de Gelek dihate îdiakirin ku hinek peywendiyên warê pare û aborî de hatibûne kirin an ku şanda Kiliçdaroglu li gorî îdia dadgehê ez dibêjim ji aliyê Ozgur Ozel ve bi pare hatine kirîn û û ji bona ji bo ku deng bidine Ozgur Ozel. Dadgehê tişteke wiha gotiye di derbarê wê kongreyê de. Bi awayekî xwezayî jî di navbera Ozgur Ozel û Kemal Kiliçdaroglu de weke dijmindariyek yan jî tişteke wiha tişteke gelek asayî ye ku çêbibe. Baş. Lê belê lê belê tevî van hemû tiştên ku çêbûne hûn jî dizanin ku Di nava siyasetê de beramberiya beramberê ji bona berjewendiyê xelk ku dengê xwe bidin partiyeke din yan jî nêrîna xwe biguherînin di warê exlaqî de pirsgirêk e lê di warê yasayî de pirsgirêk nîne. Anku tu dikarî qenaeta xwe, bîrûraya xwe di çarçoveya hinek berjewendiyên xwe de eger ku tu biguherînî di warê exlaqî de şaş e lê ne pirsa yasayî ye. Siyaset jî hinekî tişteke wiha ye. Lewma jî ez. Baş, nerîna we gihişt. Genel Başkanlığa gelmesinin Baş e. Birêz Faruk Unsal. AKP müdahalesiyle gelmesi anlamına geleceğini Yanî weke destwerdanek, piştî encama destwerdanek ez dibêjim ku Kiliçdaroglu bê serhek min pêwîst e vê yekê jî qebûl nekir. Gelek spas Birêz Faruk Unsal parlamentarê berê yê AK Partiyê ji Stenbolê hûn li gel me bûn. Hûn gelek bi xêr hatin.